Ev der ne kampekya derbederiye û penaberiyê ye. Ev der ne sînorê welatekî dewroberê Sûriye ku pêşwazî lê penaberan kiriye û konjwan re ava kiriye. Ev der gundê Kaxirê yê navçeya mabata Hefrîna Rojavayê Kurdistanê ye. Konê malbatên Kurdin yên ku di gundê xwe de derbeder bûne û di vê germa havînê de jiyana xwe di konan de birêve dibin. Hûn ê pereyan bidin yan jî hûn ê li van konan de bimînin. Ev gotinên Gropeka Çekdariya bi ser Tirkiye ve ye ku bêdarê zorê malbatên Kurd ji malên wan derdixîne û ereban lê cihê wan bicî dike. Ji dereke taybet ji Herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê eşkere kir ku Gropa Çekdariya bi navê Sultan Silêman Şah Yakûb Beşek ji Gropa Emşat e ev dema çend rojan e ku ji malbatên Kurd re danîne û ew tê de bicihkirine. Ew jî bi sedema ku $1000 Emerîkî weke baş lê ser her malekî gundê Kaxirê navçeya mabata sepandine û her maleka gundiya ku nikaribe wê bacê peyda bike yan jî bide wan ji mala wan derdixînin û derbederên Erebiyên ji navçeyê dinyên Sûriye anîne bi kirî li şûna wan bicih dikin û pereyan ji xwe re werdigirin. Jêdera bajarê Efrînê diyar jî kir ku çekdarên Gropa Emşat malbatên ku nikarîne $1000 bide malên wan ji wan standine û li nava gund dibin konan de bicih kirine û ji wan re gotiye yan divê hûn bacan bidin yan jî hûn ê li bin van konan de bimînin. Li aliyekî din rêxistina mafê mirovan li Efrînê di raportekî de belav kir ku Gropa Emşat tê lê navçeya Şiyê biryarek derxistiye û tê de daxwaz ji malbatên Kurdiyên bi tenê di xaniyên xwe derûniştine ji xaniyên xwe derkevin û radestî wê Gropê bikin ji bo lê şûna wan malbatên çekdar tê de bicih bikin. Serbarî komalên wan ji xwe re weke bargehên serbazî jî bikarbînin. Ji dema kontrolkirina Efrînê ji aliyê Gropên çekdar yên ku di êrişa Tirkiye de destdanîne li ser Efrînê û taweke niha binpêkirin û kiryarên hovana di derheqê welatiyên Kurd de ji dizî, talankirin, desteserkirin, revandin, kuştin, eşkencedan, diziya şûnewaran, birînadarên zeytûnan, serbarî guhartina demografiya Efrînê û nehiştina nasnameya wê ya Kurdî ku lê gorî rêxistinên mafnasiyê taniha bi sedê hezaran derbederên Erebiyê navçeyên cudayên Sûriye li Efrînê hatine bicihkirin û li gorî amarên rêxistina mafê mirovan li Efrînê jî ku zêdetir ji 458,000 Ereb li Efrînê hatine bicihkirin.